Ger aşekî bayî yê Don Kîşot bûma, dîlbera herêma. Dîrok bi îcadên nû yên ku çerxên mêjûyê dizivirînin, bi maşîneyên bazirganî yên mezin û alavên nava malê yên piçûk ên ku bi demê re berbelavî û heya roja îro mane, ji bo xwezayê û mirovayiyê hem sûdmend bûne hem jî carna zirardar bûne. Ew alavên nû yên îcadkirî hem di warê wêjeyê, di warê aboriyê, di bazara kar û xebatê de hem jî di mijarên hawirdorê de tim û dayim cihekî girîng girtine. Yek ji mînakên herî girîng û berbiçav ku mohra xwe li jiyana dîrokî xistiye, Ebûl-Îz El-Cizîrê ye ku bi afirandinên xwe weke bavê sîbernetîkê hatiye hesibandin. El Cizîrê bi robotên xwe bingeha maşîneyan daniye. Mînakên din ên bingeha alavan jî aşên bayî û aşên avî ne ku ji afirandinên destpêkê yên mirovatiyê ne. Di wêjeyê de di romana herî balkêş a destpêkê Don Kîşotê de lehengê romanê dema ku aşên bayî dibîne bi mertalê xwe diçe li dijî wan aşan şer dike, weke bi xerabiya dêwasa re şer bike. Li gora lehengê romanê ew aş dêwên pergalekê ne û ew li dijî wê pergalê şer dike. Bi vî awayî alav di çîroka yekem a vê romanê de bûne semboleke mezin. Mirov dixwest beriya bi sedsalan ji bo El Cizîrê jî heman hewldan hebûna. Sed heyf û mixabin. Mirovekê weke El Cizîrî û berhemên wî yên afirandî heta niha jî nebûne lehengên sereke yên romanan û bi vê sedemê em nikarin bi awayeke hûrgilî li serê rawestin û weke berhemên wêjeyê wan derxînin pêş. Sedem bi îcadkirina alav û maşîneyan em ê li ser mijara aşên bayî rawestin. Dîroka bayê li ser bingeha mêjûyeke dirêj e. Em vê yekê ji nîgarên mirovê pirhêl Leonardo da Vinci yên destpêkê û bi karanîna pismamên Kurdan a Farisan ku aşên bayî di demên kevnar de ava kirine jî têdigihêjin. Wekî din em baş dizanin ku hûrkirina genim ê ku bingeha hemû xurekên mirovatiyê ji demên pir kevnare dest pê dike. Li gora jêderên dîrokî aşên bayî yên pêşîn li Seyistana li ser sînorê Îran û Efxanistanê di sala 644 ê zayînê de hatine dîtin. Da Vinci ku jê re digotin mirovê yekem ê ji tariyê hişyar bûye, di ser dema herî dijwar a hukimraniya dêran de ku pirtûka xirîstiyaniyê a bi navê Mizgîn pirtûka sereke bû, xêzkirina wî ya aşên bayî dikare weke xêzên pêşîn ên li ser vê mijarê werin pejirandin. Aşên bayî yên di dîrokê de herî li pêş, destpêkê ji bo hilberandina enerjiyê bi hêza bayê weke maşîneyên li ser tekeran derketine pêş. Aşên bayî ji demên kevnar û vir ve ji bo hêrandina genim, pompekirina avê û afirandina enerjiyê hatine bikaranîn. Di roja me de welatên serkeftî di gel ku hê jî weke çavkaniyên enerjiyê bikar tînin, di sanayî de rista wan kêm bûye. Aşên bayê yê weke çavkaniya elektrîkê yê destpêkê di sala 1850 de li welatê Danîmarkayê hatiye avakirin. Piştî vê dîrokê aşên bayê ji bo hin herêmên cihnişîn û çewlikan bi armanca hilberîna elektrîkê têne bikaranîn. Aşên bayê yên ku bi sed salane bi kar tên, li Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ji bo hilberîna elektrîkê trubînên bayê têne bikaranîn. Yekemîn turbînên bayê ji aliyê Mucîd Charles Brush di sala 1888 an de li eyaleta Ohioyê bi armanca hilberîna malîkaneya xwe hatiye avakirin. Turbînên bayê bi tenê ne ji bo zivirandina aşê û avkêşanê, her wiha ji bo zivirandina baskan ku bi enerjiya zivirandinê elektrîkê diafirîne têne bikaranîn. Turbîneke bayê li Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê kêm zêde li bilindayiya 280 fît têne bicîhkirin, lê belê aşên bayê yên berê ji 80 fîtan ne bilindtir bûn. Cudatiyên dîtir jî mezinbûna babrok û baskan bû. Aşên bayê bi awayeke kevneşopî li gora çapa tekerê dihatin pîvandin. Ji hêlekî dîtir ve dirêjayiya baskekê trîbûna bayê dikare ji 30 metreyan dirêjtir be. Turbînên bayê bi hebûna xwe pêdiviya sotemeniyên fosîlî kêmtêr dikin. Turbînek bayê bi serê xwe şopa komirê di nava şeş mehan de amortî dike û bi dehan salan rêj û enerjiyeke bêmîsyon vedike. Hin welatên weke Îskoçyayê rezemaniya xwe ji enerjiya bayê re veqetandine ku ew dikare têra du welatên weke Îskoçyayê bike. Bi vî awayî aşên bayê yên ji serdema Farisan û Çînê heta roja me ku gihîştine turbînên bayê yên weke hûtan hê jî weke teknolojiya bingehîn hebûna xwe diparêze. Aşên bayî yên ku bi teknolojî û maşîneyan re gihiştine qonaxeke li du merhaleyên dirêj, li çoltarê ji hêla dîtbarî ve bi estetîka xwe hebûna xwe diparêze, nîşan dide ku pêdiviyên herî hêja li xwezayê derketine û li xwezayê vegeriyane. Bi vî awayî bêyî ku xweza were texrîbkirin, were herimandin, ax û av û hewa were qirêjkirin, divê qadên jiyanê yên nû ji mirovatiyê re were hiştin. Ger we hişmendiyeke ekolojîk were avakirin, divê em van mînakan ji xwe re weke bingeh bihesibînin. Ji lew re wêje jî dikare zimanê mirovatiyê di vî warî de estetîze û paqij bike. Helbestkar Turgut Uyar bi kurtehî li bestekê aşên bayî wiha raber kiriye, Gelo çima aşekî bayî dizivire? Ger ez Don Kîşot bûma, min ê ev meraq bikira. Lê ez dîsa weke xwe ger bibim aşekî bayî, îllehî min ê ji Don Kîşotî hez bikira.